Temaşevanên hêja me got ku gulên meha Sibatê yek ji wan gulana jî Şehîd Davûd Qinayê gula Qerejdağê. Malbata Şehîd Davûd Qinay behs û qala şehîdê ezîz kir. Malbata wî behsa eşqa Şehîd Davûd ji xizmeta dînê İslamê re kir. Ji ser qetilkirina Davûd Qinayê ku li gundê Qurma Çînara Diyarbekirê re 20 sal derbas bû. Malbata Davûd Qinay qal û bahsa fedakarî û xizmeta Davûd a ji bo dav û doza İslamê kir. Şevket Qinay qala mücadeleya Davûd Qinay kir û wiha got. Şehîd Davûd heyata wî exlaqî wî selêm bû, pir helîm bû. Bir insanê biçûk re çûk bû, mezin bû. Yani bi vî hesabê de dixwast süreklî görevê İslamî ser xwe bike, görevê bike, göreva dînî olarak da bidikirine. Yani ya terkî beklemîş dikir dixwazikî vî tişta bidin meşandinê. Yani hew qasî meraklî bû. Hew qasî meraklî bû. Şixwest süreklî berê hefsê derket heya middetekê em li cem heman daîme yaziya xwe yazî dikir û dixwend û yazî dikir û dixwend û yazî xwe geliştirmîş dikir. Heyata wî heyatekî pir balkêş bû di nava milletê me de, di nava milletê xerîb de heyatekî wî heyata wî heyat bibe jê ferqlî bû. Di nava milletê de ferqlî bû. Mahmud Elmasê ku hevalê Davûd Qinayê wiha îfade kir. Wadê berê hefsê derket û şîn de. Wallahî Qur'ana wî pêr û manalî pêr û heya şehîd bû jî Qur'ana wî bîrkawî de bû. Lavê Davûd Qinayê bîrkawî de bû nîvê Qur'anê bû bû xwe. xwe sekinî wiha îfade kir. Axlaqî wî xweş bû, axlaqî wî ji geleka pir hez dikir. Ji geleka pir hez dikir. û gelek timî li hinda wî di civiya yanî kom dibû geleka jî hez dikir. Ji bo İslamê pir mücadele dikir. Yani em pê biçîka wî em pir memnûn bû. Yani ahlaqî wî em pir pêxweş bû înşallah. Xwedê Teala jê razî be. Gerçekten insan jê xweş bû yani. Babam şehit olduğu vakitte ben 4 yaşındaydım. Yani annemden, amcalarımdan, dayılarımdan anlatıldığı gibi, yani bize aktardığı gibi İslam'ı ve çevreye yaymak için mücadele ediyordu.